Simko gerokekî ji Rihaya Bakurê Kurdistanê ye. Ew heyala min e deh salê berê bû. Çenteyê xwe daye milê xwe û dest bi gera welatên cuda yên cîhanê kiriye. Roteya dawî ya geşt û gera xwe jî pênc meh berê li Emrîkeya Latîn daye destpêkirin. Em ê vê balafirê siwar binin, ya teyare ya çi? Simko derbarî vê geşta xwe ji Rûdawê re axivî. Tevayî nêzikî çar meha girt yanî bi vê awayî gera min û hîn welatê ku ez bigerim jî hene hîn neqediyane. Lê zêde nema ê rast bêjim. Ji Karayîbê min dest pê kir heta bin Kolombiya, Peru, Bolîvya, Paraguay, Uruguay, Şîlî û heta Arjantînê bin bajarê dawî û dawiya dinyayê ji xwe wê de rê dibêjin Fin de Mundo yanî dawiya dinyayê. Bi wî awayî heta wê derê ez çûm. Lê li Bolîvyayê em kurdekî rast hatin, restoranda xwe li vê derê heye. Di geşta xwe de rastî çendîn kurdên li welatên Emerîkaya Latîn hatiye. Yek ji wan kebab û donerfiroşekî ji Efrîna Rojavayê Kurdistanê azad e. Heşt sal berê ji warê xwe koçî Bolîvyayê kiriye û li bajarê Santa Cruz ev restorant vekiriye. Navê wê jî kiriye Şawirmeya Kurdo. Hevalê min ji min re pîza şand li Kurdistanê Iraqê bî. Ez dibêm hemû Kurd di alemê de çi hene Kurd in werin serê li cem me em xwarinên xweş çêdikin em kebab çêdikin kebab yê berxwe yê celo em telef dikin jî. Simko li Erjentînê jî Sadiq dibîne ku ew jî Kurdekî ji Silêmaniya Başûrê Kurdistanê ye. 30 sal in li vî welatî dijî û wî jî li bajarê Buenos Aires ji xwe re restorantek vekiriye. Hundirê wê bi ala Kurdistanê xemilandiye. Arjantînê Buenos Airesê bi paytextê Arjantînê ez birçî bûm. Ew dît şawarma dît min got ez herim çanda ereba ye wekî donerê min got ez herim bixwim ez tiştekî xweş e. Ez gava ketmekê min ala Kurdistanê dît û dî kilamê Soranî û Hesen Zirek pir kêfa min xweş bû. Bi wî awayî me evdin nas kir kekê Sadiq re. Çîroka geşt û gereya Simko sê sal berê piştî koça ber bi Brîtanyayê ve dest pê dike. Tenê di vê geşta xwe de serdana 13 welatên Emrîkeya Latîn kiriye. Ew dîmenên cihên ku geriyaye tomar dike û bi belavkirina wan li ser hesabê xwe yê medya civakî çand û nerîtê wan deveran bi Kurdan dide nasandin.